Reşa Salih ji layê Sendîkeya Hunermendên Kurdistanê tê xelatkirin. Piştî ku xelata duyemîn li Festîvala Rafi El Nasirî li welatê Urdunê di babeta hunerê grafîk de wergirtibû. Salih her sê tabloyên xwe yên bi wan beşdarî Festîvala Urdunê bûbû, her wiha tabloyên xwe yên din dide pêşandan û pisporên hunerî rexne û nirxandina berhemên wê dikin. Bes em dişên ji layenê composition mesela înşa bînayatê tabloyê em dişên baxivîn yan karînana rengê wê ta radeyekî zor zor bi şêweyekî başê bikarînan layenê renga û layenê tewzîa şeklî form li ser tabloyê bi şeklekî gelek baş encam didin karê xwe. Xelatkirina Reşa Salih tê ji ber ku keçeke Kurd e xelatekê ser asta welatên Ereba werdigire. Me jî gencit baş teng, me jî afretit baş teng, evro ke yê karê xwe dikin dê bêjîn dîsa ker bêjî wekî şer jî kiça Kurd an jî dibêjîn afreta Kurd jina Kurd ya diyar kirî bo xelkekî evê gavê cîhan hemiya Behsî jina Kurd ket. Salih bi riya înternetê beşdarê festîvalê bûbû. Lewma hunera grafîk hezkirineke bi xwe ne li înstîtûtên hunerî fêrî wê bûye. Rastî ez serferaz im ku wextî ez li welatê xwe jî bême xelatkirin, ez spasiya Rêveberiya Hunerê û Rewşenbîrî Dihokê dikim, herwesta Sendîka Hunermendên Kurdistanê Dihokê dikim. Bi rastî ewan jî ez xelat kirim. Bo min fexr e ez kiçeka Kurd bişêm. Ser astê welatên erebî derkevim ya duê. Berhemên Salih bi piranî li ser tepaseriya li dijî jinê û hewlên azadkirina wê diaxivin. Goberî du mehan ji xelata Salih Emmar Kûfî ji ber serkeftina wî di programeke hunerî erebî de dîsa li Duhokê hatibû xelatkirin. Her kurdekî li welatekî cîhanê tê xelatkirin û xelata wî li welatê wî dibe wek vedengekê ji wê xelata han re Zimanhalî wî mîna Reşa Salih dibêje ku xelata welat her şêrîntir e. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Duhok.